هەلبەستێک ڕند و دەلال سافیە وەک ئاوا زەلال گوهێ خو بدنێ برا کا ez çi divêm ji we re. Ereba Kurda qelandin li ser sêla sor kewandin bi saxî kirin binê erd ji wan re nebû kul û derd. Jehr avêtin nava wan qelandin zarok û mêr û jinan. 8,000 Kurd qir kirin bi saxî serê wan jê kirin. Ereb û Türk û Faris negotin Seddamê bênamûs. Hinka ji keyfa hêkelê wî danîn dîlan û dawet kirin bi giranî. Meqseda min ev e gelî biran hemî ji bo wê ye gelî Kurdan. Ji bo ereba hindilorînin rondikê çava dibarînin. Qehr olsun İsraîl dibêjî ji bo birayê xwe Kurd rondika narêjî. Ma ew jî ne birayê musulmanin, ma ew jî rihin hem de canin. Dengê xwe bilind dikî her seher, dizirî wekî bozê ker. Ji bo rojava dengê te sar e, lê ji bo ereba wek gurê bihar e, wek kerê bihar e. Diyaneta rejîmê ji bo xutbê emrê heşt zimana da, zimanê Kurdî qedexeye emr û ferman neda. Gelo çima hûn bêdengin birayê nezan, belê ji hev re hûn wekî şêran. Rejîm dibêje tek xelq û tek millet, hûn dizanin li gorî Qur'an û ayet. Şirka safî ye hûn vê divînin, ma ne Qur'an divê hûn şe'b û qebîlenin. Beyana reng û milletan, beyan dike hinek ayetan. Çiqa ziman hene li cîhan, ji me ra dibêje ayetê Qur'an. İnkara reng û ziman û milletan, kufra zelal e ji bo Türk û Faris û Ereban. Ez ê derdê dilê xwe derxim bi ziman, qet nagirîm li ser Ereb û Faris û Türkan. Kurdino nevin hevalê Erebê qirêj, hûn çima li ser birayê xwe rondika narêj. Kanê Qur'an dibêje mümin hemî biranin, ka biratiya wan ji me ra wek guranin. Li çarşî û bazarê dimeşiyam rokê, bi Kurdî diaxivim li ba heval û sûkê. Gotin min çima ketî qenala dudiya, bûne maneê zimanê min qet neke xeber nede, ne qet qise neke bi zimanê diya. Ez bi Kurdî niyeta nimêja xwetînim bira. Xweda naxeyde lê belê birayê min diğeydin nizam çira. Ez vat xwazim dibare bikim, ez bi Kurdî niyeta nimêja xwetînim bira. Xweda naxeyde lê belê birayê min diğeydin nizam çira. Li metropolê Tirka bi lehc û zimanim, ger bimirim nakim terka zimanê xwe, ez hezînim. Li metropolê Tirka bê lehc û zimanim, ger bimirim nakim terka zimanê xwe, bizanibin ez hezînim.